Bi boneya koçberkirina xebatkar Silêman Hec Ebas, Doktor Ebdulhekîm Beşar, cîgirê Serokê Tîlafa Sûrî û endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya brûskek sersaxiyê belav kir ku kopiyek ji brûskê jî gihiştiye Rêbaz News tê de wiha hatiye, Hoza Kaska, malbata Yûsif, bira û zarwên koçberkirî, xebatkar Silêman Hec Ebas, Koçbarkirina xebatkar Silêman Hebaz, Hec Ebas, ez êşandim ku hemû jiyana xwe ji bo xizmeta kurdayetiyê û partî texxan kiribû. Ji destpêka tevgera siyasî ya kurdî ve tevlî rêzên partî bûbû, kesekî wêrek bû. Bi vê boneya xemgîn em sersaxiyê ji we re dixwazin. Hêviya me Yezdanê mezin wî dilo wî dilovaniya xwe şad bike û cihê wî bihişta rengîn be. Xwedê sebr û hedariyê û aramiyê bide we.